Ji navend nûçan a Radyo Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 24 Hezîranê 2024 duşem li Brukselê saet 9 li Amedê de. Guhdarên hêja min nûçeyê saet 10 pêşkêş bikin dem dem azadî rêbera bûye. Berê berê xwe bidin yekser li cihê ku tevgera dagirkeriyê pêk tê li herêma Mawa ya Batmanê tevgera leşkerî dewam dike. Dewleta Tirk nehişt şande biçin herêmê. 18 Hezîranê artêşa Tirk li Çiyayê Mawayê li navçeya Batman Heskîfê dest bi tevgera dagirkeriyê kir. Ev tevgera êrîşê ber bi çolterê navçeya Kercewsê ve hate firehkirin. Li herêmê liv û tevgerekê zêde ya balafir û helîkopteran çêbû. Gelek deverên li herêma Turiyan jî hatine qedexekirin. Di heman demê de gundê Bilexşî jî ji aliyê leşkerên dewleta Tirk ve hate dorpêçkirin. Destûr nehate dayîn ku gundî ji malên xwe derkevin. Her wiha hate ragihandin çoltarê gund dengê çekan jî hatiye. Di vê navberê de ji ber bombabarana artêşa Tirk li çiyayê Mawa şer der Mawa şewat derket. Eskerên dewleta Tirk nehiştin ku gel mudaxeleyê şewatê bikin. Li alî di şandê ji DBP û dem Partiyê jî xweste biçe herêmê. Destûr nehate dayîn ka şandeya parlamentere dem Partiya Batmanê Zeynep Oduncu ji navê de bikeve nava gund. Şande ku ji ber îlankirina walîtiyê ya herêma ewlehiyê ketina wan hate astengkirin anî ziman ku şewate li herêmê dest pê kiriye nêzî jîngehan jî bûye. Zeynep Oduncu diyar kir ku gelek welatî bi berpirsyarî tev diger lazim e walîtî ya ango dewleta Tirk bi berpirsyarî tev bigere û destûr bide ku mudaxale bê kirin. Nexwe ji hemû tiştên ku diqewimin wê dewleta Tirk berpirsyar be. Hene bere xwe bidin Bakur Rojhilatê Sûrî de dagirkeran gundekî min bi cê topbaran kirin. Topbaran du derengiya şevê çêbû. Navenda ragihandina ragihandina Meclîsa Leşkerî ya Minbicê got, Dagirkeran duh derengiya şevê gundê Seyada yê dikeve Bakur Rojavayê kantona Minbicê topbaran kirine. Hate zanîn deh guleyên mûşekan li nava gund ketine, lê derbarê ziyanên topbaranê de agahî bi dest neketin. Belê duh li Culemêrg, Qerejdax, Silopiya, Hezex, Batman û Çilaxaya Rojavayê Kurdistanê şewat derket. Ev çend roj in li Bakurê Kurdistanê zevî û daristan dişewitin. Şewatek jî li gundê Dêziyê girêdayî Culemêrgê derket. Hate gotin ji ber trafo teqiyayê şewat derketiye, Tîmên agirkujiyê Rêveberiya Daristanan û AFAD'ê destwerdan kirine. Li herêma Qerejdaxê navbera Çinara Amedê de jî duh saet di 16 de şewat derket, bi hezaran donum erd şewitî. Xelkê herêmê tîmên agirkujiyê destwerdan kirin, helîkopter ji bo şewatê vemirînê li herêmê bû. Mêşên hingivê û gelek cureyên giya şewitîn. Gotin şewat ji ber brûskê derketiye. Hevşaredarên bajarê mezin ê Amedê Sera Bucak û Doğan Hatun û hevşaredara Çinarê Semra Akyüzü li qadê bûn. Li qadên çiyayê Deşta Darê ya girêdayî Silopya jî du danê nîvro ji ber şewatekî nayê zanîn ji ber sedemekê nayê zanîn şewat derket gav bi gav belav bû. Li herêma Çemê Nêrdûş ya li ser riya Silopya û Cizîrê jî şewat derket ji ber agir nehate vemirandin berbelav bû. Li Rojavayê Kurdistanê jî di heman demê de şewat derket li gundê Alqos ê li bakurê bajarê Çilaxayê kantona Cizîrê şewata derket heta bi gund çû. Darên li derdora gund şewitîn. Tîmên agirkuj ên bajêr bi hevkariyê çêniyan şewat vemirandin lê gelek dar şewitîn ji ber şewatê. Belê Serdozgeriya Amedê got şewat ji ber ceyranê derketiye. Bîstê Hezîranê li gundê Çinar a Amedê û gundên Şemrexa Mêrdînê şewatekî mezin derketibû. Di encamê de 15 kesan jiyana xwe ji dest dan. Li gorî şahidan şewat ji ber dîrekên elektrîkê yên DEDAŞ'ê çêbûye, tê de jî xwest bûyerê bervajî bike û got şewat ji ber prîziyan derketiye. Derbarê şewatê de Serdozgerê Komarê Amedê lêpirsîn kir. Diyar kir ku şewat ji ber ceyranê çêbûye. Serdozgeriyê pêş rapora xwe amade kir tê de tespît kir ku şewat ji ber elektrîkê derketiye. Piştî saziyên têkildar hatin guhdarkirin Wê rapor di rojên pêş de jî bên amadekirin. Li alî din Serokwekîlê Koma CHP Alî Mahîr Başarir, Parlamenter Veli Ağbaba, Sezgîn Tanrikulu û Serokê CHP'ê Amedê Îsmaîl Akyil di navê de wê serdana herêma Şewatê ya li Amed û Mêrdînê bikin û di heman demê di çarçoveya serdanê xwe de jî wê lêkolînê bikin. Belê li Stenbolê çalakiya Deng Bide Azadî têkoşîna me ya li dijî tecrîdê wê berdewam bike. Çalakiyê Deng Bide Azadî ya bi pêşengiya malbatên girtiyan di çarçoveya kampanyê ji Rêber Apo re Azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî demokratîk li Stenbolê dewam dike. Malbatên girtiyan mîna her heftê vê hefteyê xwestin li pêşiya Girtîgeha Jinan ya Bakurkoya Stenbolê çalakiya Deng Bide Azadiyê bikin. Parlamenterê dem Partî Îbrahîm Akin, Nûnerên rêxistinên civakî tevlî çalakiyê bûn. Polîsan destûr nedan ku çalakî li pêşiya girtîgehê pêk were. Girse li baxçeyê nexweşxaneyê Bakurkuyê daxuyanî dan. Di çalakiyê de parlamenter Îbrahîm Akin axivî û got, Bi dehan rêhevalên me li girtîgehan li ber xwe didin. Ji bo rakirina tecrîdê û anîna azadî, aştî û demokrasiyê li Tirkiyeyê ev çalakî girîng e. Ji ber ku polîtîkaya tecrîdê ne tenê li girtiyên siyasî, li tevahiyê welêt tê ferzkirin. Wê têkoşînameyê li dijî tecrîdê li hemû qadan dewam bike. Feraseta tecrîdê, feraseteke wiha ye ku hemû mafên mirovan, mirovatiyê û pergala destûra bingehîn a heyî binpê dike. Li dijî vê hem li meclîsê hem jî li vir dê têkoşîname bidome. Piştî axaftina Îbrahîm Akin, beşdaran çalakî rûniştinê ya pênc deqeyan pêk anîn û çalakî bi dirûşm û çepikan bi dawî bû. Belê li Amedê li nava kolanê jinek hate kuştin. Navçe Amed Rêzanê Hîlal Kara 33 salî ji alî hevjînê ku bi mehra mele pê re zewiciye li kolanê hate kuştin. Bûyer li taxa 5 Nîsanê ya navçeyê pêk hat. Çavdêrên bûyerê gotin Hîlal Kar ji aliyê MD yê 40 salî ve bi çekê hate kuştin û kujer jî bi taksê ji cihê bûyerê reviyaye. Tîmên tenduristî û polîsan destnîşan kir ku Hîlal Kar Li cihê bûrê jiyana xwe ji dest daye. Hîlal Kar, dayika sê zarokan bû û cenazeyê wê ji bo otopsiyê rakirin morga Saziya Tiba Edlî. Belê girtî Bekir Kaydu hate berdan. Bekir Kaydu piştî 15 salan doh ji girtîgeha Manavgat Tîpa Se derket. Bekir Kaydu di sala 2010 de li Amedê hate binçavkirin û ji aliyê şeşemîn Dadgehê Cezayê Giran a Amedê ve bi 15 salan hate cezakirin. Baki Bekir Kaydu di nava 15 salan de li gelek girtîgehan ma. Piştî cezê hatibû dayîn temam kir do ji girtîgeha Manavgatê derket. Bekir Kaydu li Amedê ji alî malbata xwe ve bi kulîlkan hate pêşwazîkirin. Li girtîgehê jî vê peyamê da. Li girtîgehan berxwedan û têkoşîn dewam dike. Hevalên me li bendê ne têkoşîn bê mezinkirin. Dixwazin her kes li gorî derfetê xwe Di têkoşînê de cih bigire binpêkirinê mafan li girtîgehan dewam dikin. Lê moralê hevalê me gelekî baş e. Li cenazeyê şervanê YPJ Delîla Cûdê hate veşartin. Şehîd Delîla sêzdeh Hezîranê di qezayekê de şehîd bû. Girseya ku cenazeyê şehîd Delîla ji nexweşxaneya Şehîd Hogir a Dêrikê girtin, birin goristana Şehîd Xebat Dêrik. Li goristanê piştî rêzgirtinê jî Hevserokê Meclîsa Malbatên Şehîdan Agir Kêlegê Mihemed Cemîl û endama Meclîsa Dêrikê Zeyneb Mihemed axivîn. Diyar kirin ku ew ê di riya şehîdan de têkoşînê bikin, nirxên şoreşê û xaka herêmê jî biparêzin. Herî dawî wesîqeya şehadeta Şehîd Delîla Cûdî hate xwendin û radestî malbatê hate kirin. Piştî paşê jî şehîd bi tilîlî û dirûşmeyan hate veşartin. Şehîd Zîlan li Parîsê hate bibîranîn. Gerîlaya Ergekê Zeynep Kinaci Zîlan di sihê Hezîrana 1996an li Dêrsimê bi çalakiya fedayî li dijî artêşa Tirk a dagirker bû sembola Tevgera Azadiya Kurd. Di salvegera 28 a çalakiya xwe de li Fransa paytext Parîsê hate bibîranîn. Bîranîn bi pêşengiya Meclisa Jinê ya Şehîd Evîn Gûyî li Komeleya Çanda Kurd pêk hat. Girseyeke qerebalix amade bû. Piştî rêzgirtina xaftin hate kirin. Sînevîzyona li ser jiyan û têkoşîna Şehîd Zîlan jî hate temaşekirin. Merasîm bi dirûşmeyan bi dawî bû. Nav jî berê xwe bidin Fransayê. Li Fransa bi hezaran jin li dijî faşîzma pêla faşîzma ku bilind bûya ango rastgiran daketin qadan. Li Fransa ji bo tura yekemîn a hilbijartinên parlamenter hefteyekê maye. Piştî ku di anketan de rastgirên tund ango rêjeya nijadperestan bilind bû, wê dengên herî zêde bistînin, femînîst li paytext Parîsê daketin qadan û li dijî metirsiya bilindbûna faşîzmê. meş û mîtîng kirin. Di mîtîngê de Seroka Sendîkaya SGT Sophie Binet axivî û got, Armanca rastgiran tê zanîn. Em dixwa ew dixwazin mafê jinan tune bikin. Tenê berzkirina sloganan ne bes in. Divê jin di mafê xwe de bi israr bin û bi hev re têkoşînê bikin. Sekreterê Giştî jî Marie Leon wiha got, Em dikarin çalakiyên xwe li deverên cîhanê jî bikin weke bo nimûne li Polonya, Arjantîn û Rûsya divê em li dijî faşîzma ku bilind dibe li dijî mafê ku li dijî mafê jinê ye têkoşîna xwe mezin bikin. Pêwîste ciwan ji welatê xwe hez bikin û koç nekin. Her sal di demsala havînê de beşek ciwan ji û malbatên Başûrê Kurdistanê bi xeyala jiyanekî nû baştir bi riyên deryayê û neyasayî dikevin ser riya koçberiyê ya ber bi Ewropayê ve. Herî dawî roja hevdehê Hezîranê kayiqê kayiqekê koçberan ku 75 kes tê de bûn û beşek ji wan Kurd bûn li peravên Îtalyê noqê avê bû. Welatiyên Silêmaniyê li dijî koçberiya ciwanan ji jin ji Rojnewsê re axivîn, bang li ciwanan kirin da ku ji welatê xwe koç nekin. Welatiyê bi navê Osman Qadir fikarên xwe wiha anî ziman, Karesetekî giran û nexweş e. Ciwanên Kurd di derya Ege, Îtalya û Tirkiyê de difetisin. Yên ji kîsî me diçin nifşên ciwan e. Mixabin desthilatdarî herêmê tedbîran nagire. Divê desthilatdarî derfetan ji bo ciwanan biafirîne. Koça ciwanan dahatuya welêt ango siberoja wê dike bin metirsiyê. Qadir Osman destnîşan kir ku koça li dervê welêt ne çareserî ye. Divê ciwan vê rastiyê zanibin. Welatiyê bi navê Çalak Sofî jî got, Ev sûc di aliyê desthilatdariyê de ye. Mûçeyê me Bin bi naz û mekran didin. Kes nizane çi li ev qas pere dikin. Ciwan dema li xwe dinêrin bi dehan kêmahiyên wan hene. Li herêmê tu mafekî wan nîne. Ciwan newêrin gotinekê bikin. Ev nabe û nayê qebûlkirin. Çalak Sofî da zanîn ku li başûrê ku li başûrê Kurdistanê jiyanekê baş hebe wê kes koçber nebe û wiha got, Êdî bes e, divê desthilatdarî dest ji berjewendiyên xwe berde û li rewşa welatiyan bipirse. Xelk bi vî rengî nikarin bijîn. Divê gel dengê xwe bilind bike. Piştî hikûmraniya ev qas sal û hebûna ev qas çavkaniyên xwezayî niha neçarî Bexdayê ne ku budçe bide. Ev şerma desthilatdarî herêmê ye. Belê Hemasê got li Şerîda Gazê hejmara milyan derkes û 7598 kesan. Wezareta Tenduristiyê girêdayî Hemasê ragihand ku li Gazê hejmara miriyên ji alî Îsraîlê ve Di şerê nêzî neh mehan de hatine kuştin derket sû heft hezaran ango sû 7598 kes. Wezareta Tenduristî da zanîn ku di nava 24 saetên dawî de jî bi kêmanî 47 kes hatine kuştin. Ji destpêka şer û vir ve jî li Filistînê 86 kes jî birîndar bûne. Belê nûçeya me dawî jî derbarê pêla germê de ye. Hefteya derbasbûyî 1400 carî rekora germahiyê hatiye şikandin. Hefteya derbasbû zêdeyî 1300 namzetên hecî li Mekkeyê ji ber germa zêde jiyana xwe ji dest dan. Li Amerîka jî zêdeyî 100 milyon mirov di bin hişyariyê germa zêde de ne. Li Hindistanê di nava sê mehên derbasbûyî de bi kêmanî 100 kesî jiyana xwe ji dest dan. Zanyaran da zanîn ku havîna îsal Di nava 2000 salên dawî de havîna herî gerim ya li bakurê cîhanê ye. Zanyarê avhewayê Zeke Haus Father ji rojnameya Washington Postê re axivî û got, Meha Hezîranê wê rekora germaya global bişkîne, dibe ku bibe meha herî gerim ya Gerstêrka me. Belem hatin dawê bi tena xwe bi xatirê we dem baş.